ریکفتنا ناوەرە فەرمانداری گشتیە هێزن سووریایە دموکراتیک هەسەدێ مەزلوم عەبدی و سەرۆکی سووریە ئەحمەد الشەرع gelek karvedanên cuda li pey xwe anîn. Akademîsyenê yasanas Xalid Cebir ku ji nêzik ve rewşa Rojavayê Kurdistanê dişopîne ji tora medyayî ya Rûdawê re behsa vê rêkeftinê dike. Ya baş ew bû got behsa yani rêkeftinê hat kirin, rêkeftin hat li derxistin, yani li ser asasekî aştiyane hate diyar kirin, ne pevçûn di navbera hêzên artêşa Sûriyê de û di navbera hêza Sûriya Demokratî de ji xwe yani ev rêkeftin heya astekê baş e lê baş nehatiye zelal kirin, em li bendene em li hêvîne got bêhtir were zelal kirin û mavê Kurda li ser çi asasî rêkeftin hatiye kirin ew jî bê zelal kirin. Ew baş ew e got îro Sûriya pêşerojê got Kurd ciyê xwe tê de bigirin wekî netewa xwe, wekî Kurd, wekî hebûna xwe, wekî yani li gorî qanûna navdewletî û mafê çaranûsî jî evê derfetê didi Kurda got heybeta xwe, hebûna xwe di nava destûra pêşerojê de ya Sûriye de şwa tê de peyda bikin. Serkirdeyê Partiya El-Wehde Muslim Şêx Hesen jî ji Rûdawê re nerîna xwe derbarê vê rêkeftinê ragihand. Ew rêkeftina ku îro hatî erêkirin di navberî Serokê Sûrî Ehmed Şer'a û her wiha Jeneral Mazlûm Abdî qaedê Qesedê yani ji ber ku niye ew hûrgiriyê wê rêkeftinê di dest nedanîne. Lê li gor her heşt xalê ku hatî ragihandin û li ser sosyal medya hatî bela kirin rastî yani Sûrî bibe dewletek dewletê muwatina dewletê a pêkhatew û a hemwelatiyan hemî wek hev di Sûriyekê de jiyan bikin yani. Yani ti taybetmendî bi rastî divî warî da li gor xalên wê nehatî dayîne ji gelê Kurd û milletê Kurd û ji deverên Kurdî ra yani. Yani ev bi rastî nehatî diyarkirine û xusûsî jî nehatî gor tiştê ku tê fêm kirin ti xusûsî nedane taybetmendiya milletê Kurd û deverê Kurdî. Roja duşemê dihê adara 2025 li Şama paytext rêkeftinek ji heşt xalan di navbera fermandarê giştî yê hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê Mazlûm Abdî û serokê Sûriyê Ehmed Şer'a de hate îmzekirin û tê de hatiye komîteyên birêvebirina rêkeftinê dê kar li ser pêk anîna li hevkirinê bikin ku heta dawiya sala 2025 derbas neke. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.